Sala nû ya Çînê di salnemeya Çînê de wekî destpêkê saleke nû tê qebûlkirin û wekî festîvalekê tê pîrozkirin. Di çarçoveya vê festîvalê de ku di navbera 21 Kanûna Paşîn û 20 Sibatê de tê didarxistin li Chinatownê ango taxa Çînê ya New Yorkê meşeke mezin hate birêvebirin. Bi tevî Çînî, Koreyî, Japonî, Viyetnamî, Tayvanî, Malezyayî û heta hin welatiyên Latîn ku eynî demê wek destpêka salan û qebûl dikin tev li vê festîvalê bûn. Hena Migurî ku hatibû meşê temaşe bike derheqê festîvalê de wiha got. هوا هنک ساره لیدی ساجی گلک کیف خوشم من خواست بلزگین ایرو ورم ور جبر کو 2 سالن داوی من نکاری بو تبلیوی فستیوالی ببم من درێزا پێشین ده جهی خواگر ای سال دەستپێکا سالا بەرازانه سالا بەرازان تێمانایە بەخت و شانسێ و ez gelek dilxweşim ez ser sala hemû kesan pîroz dikim û hîvî dikim ku sala nû ji her kesekê bibext be. Johnson Wang ku beşterekê dinê meşîye balkişan ser giringiya festîvalê û wiha domand. اف فستیوالا هری گرینگه کل چینه ته پیروز کرن ده همان دمه دا واتیا و جشنه ده چاندامه دا پیروزگاهی بهاره جی از یله کیف خوشم حتی دکارم بیجم کل ولات خوا ان کل چینه جی از او قاس کیف خوش نبوم. Sala nû ya Çînê bi gelek mît û kevneşopiyan re eleqedar e û wisa tê qebûlkirin ku ew kevneşopa çandî pîrozkirina ruhê bav û kal û xweda û xwedewendan e. NDU ku tev li festîvalê bû got ku ew gelek kêfxweş e bi vê festîvalê û wiha domand. Li vir şahiya gelek bi coş û mezin pêk tê em jî ji bo temaşekirina meşê hatin vir wisa xuya dike herkes gelek kêf xweş e me gelek şêrên dirêj yên bi reng û reng dîtin festîvalek gelek rengîn û xweş e. Oriana Herrera ku bi tevî xoşewîsta xwe hatibû festîvalê wiha got. Ez hev dedim ku her sal tevlî vê meşa pîrozbahiyê bibim dixwazim vê festîvala ku çandan Çînê nîşande de bibînim. Hevalê min Çînî ye û dema ku ez têm vir ez welatê wî malbata wî û çanda wî ji nêz vê dibînim. Mirovên ku ne Çînî ne jî tevlî vê pîrozbahiyê dibin. Ev jî tiştekî gelek xweş e. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerika, New York.